Wek nasnama Kurdî. Nasnama Kurdî wek nasnamê miletê cîhanê tevdê taybet nasnama niştimanî Kurd li Sûriya. Nasnama niştimanî Kurd li Sûriya ew e, ew hestê miletkî, ew nasname hestê miletkî, ew hestê hanê rengvedana Baweriyê wî nanê rengvedana dîrokê, rengvedana cografyayê, çandê, hunerê ku çilo pêv tê girêdan û berevaniyê li ber wana jî dike. Miletê Kurd jî wek miletê cîhanê giş nasnama wî ne heye, ev nasnama hanê bi hezarê sala hatiye avakirin. Xwedî çandik belkî yanî em xwedî çandik wek ê cîhanê giş ê gelek birayê me evê em war dijîn di vê herêmê de giş ê wana ne vêtir be lê nekê êmî ê gişa ye. Ew nasnama hanê bi sedê sala tê avakirin bingeha wê sereke. Dîrokê, zimanê, çandê, hunerê her yek bi rengekî vê nasnamê di nav miletê xwe de li xwe û zarokê xwe bi rengekî ji renga xurt dike û tîne holê. Ku mirov bixwaze li ser nasnama miletê Kurd li Sûriya bisekine divê meriv têkeve kureya dîroka vî miletê hanê, miletê Kurd li Sûriyayê. Yanî wexta em bê miletê Kurd li Sûriya ne wek evê hero taybet ev desthilatdara ne go derdikevin ser ragihandinê geh ji me dibêjin Kurd tune ne geh dibê mêvan in geh dibê kafir in geh geh geh. Em jî wek vî miletê hanê xwedî çand in, xwedî dîrok in, ez ê ji we re bêjim em xwediyê Sûriya ne. Miletê yanî Sûriya wek welat ya Sûriya wek milet hemê Beşê dîrokê şaristaniyê heya navê Sûriya em şirîkê wê ne. Heya navê ev Sûriya em şirîkê wê ne. Ji xwe Sûriya niha ka wilo rehet e gelek dibêjin Sûriya ji Asîriya hatiye, ji Asîriya hatiye ya ji Aşûriya hatiye. Fîlîp Hetî ne wilo dibêje. Fîlîp Hetî dibêje ev navê hanê ne navik romanî wek tilî romaniya li Sûriya Heçê Digosîlos yanî Heçê bi zimanê Siryanî ya Aramî diştexilî di wê dema romaniya de jê digotin ev kesê hanê Sûrî ye. Dîroknas dibêjin navê Sûriya ji gotinik Misrî kevnê yan bêjin Fir'ûnî ji welatê Hûriya hatî. Ji welatê Hûriya hatine ji jêr gotin welatê Hûriya ya welatê Xûriya hûn giş dizanin carna hinik tîp di gotina tên guhertin dibe welatê Sûriya. Ev Fîlîp Hetê dibêje, ew jî dîroknasê herî mezin di vê herêma me de ye. Reca di wê derê, Reca di wê derê dektorak a cografyayê li Sûriya dibêje di belgê belgeyê dîrokî ê ji di Ogalê de hatin keşifkirin ji xwe divê em zanibin ew piştik ê Hûriyan û ê Mîtaniyan ew belge navê wê na Şêrîn. Şêrîna Kurmancî. Yanî heger welatê Hûriya be, ya welatê Xûriya be, ya welatê Sûriya be, ya Şêrîn be, yanî behrik mezin ji Kurdî di vî navê hanê de heye gi xwediyê wê ji ber ku xwediyê wê na tune bûye ya na gişt nav navê Sûriyayê. Ji xwe Sûriya wek welat divê em zanibin evê me dîrok hinek xwendî dibêjin yanî berî Kurda kesî Sûriya nekirî yek. Berî Kurda yanî li Sûriya çar pênc şeş in ne gelek. Çar pênc şeş. Welat hene, ew jî dibe welatê şahinşahî, bi erebî memalik el mudun. Her memlekak li halê xwe. Zenûriya li Tidmarê bû, li Şamê memleket Şam bû, Hema kevne memleket Hamat bû, Yemxat li Helebê bû memleket Yemxadê, Marî Marî a li ser Çemê Feratê ew jî memleka bû û ji xwe memleka berê wan a a Mîtaniya a Hûriya û a Mîtaniya. Hûrî li Waşokanî bûn û Mîtanî wekî Mîtanî li Orkêş bûn, li Girê Moza. Yanî Kurda wek min got nesîbê wana di navê Sûriya de heye, wana karîbû cara yekemîn Sûriya bike yek. Yanî ev ev nisrê hanê, ev nisr evê jor rengê wî na sor e, ev ev bi erebî jê dibêjin Ev nisr ya Teyrê Hur ya Bazê Selaheddîn el Eyyûbî. Ev dîrokê de wexta Cemal Ebdulnasir hat ev nisr bû remza dewleta Misirê. Wê çaxê Misir û Sûrî bûn yek, bû a Sûrî jî. Bû a Sûrî jî. Lê mixabin xwestin tiştê Kurda ji dîroka me derxin, piştê ev ciwamêrê neh giyane ser desthilatdarê we dît bi 40,000 dolar, 40,000 dolar dan çûn ev kirin loga Sûriya neh, ev nisrê hanê mamoste Mehmûd, ev logo, ev nisir ê ev ne nisir e, ev jê dibêjin iqab, iqaba kê ê Almanyayê. Çûn kirin sembola Sûrî, remza Sûrî, dixwestin hemû tiştî Kurda ji vê de tune bikin û nehêlin. Eger em vegerin yanî îca Kurd li Sûriya didê vê sedsala dawî de ji wexta Filistî hatin heya vê de çi kirin? Wexta hatin ji xwe pêşî Melek Fêsal bû. Melek Fêsal wezîrê wî na ê berevaniyê Yûsif El Azma bû. Yûsif El Azma xwest Sûrî di teslîmî Fransiya bikin. Heme wezîrê Sûriya xwestin yanî muwafeqet ser vê nabikin. Yûsif El Azma got çê nabe dadgerek bê welat kî welatê xwe teslîmî nabike çê nabe muhtelek bê em jî welatê xwe teslîm bikin ez ê tenê ez ê berevaniya vî welatê hanê bikim. Di wê çaxê de di berlemana Sûrî de gişa muwafeqe kir ku ew tehdîda goro bi her serî ji xeynî Yûsif El Ezma ez ê ji we çîrokek wilo belkî yanî çûn cihê sîlah bidin hev. Yek ji mala qesab bû. Çû Ebelê bû. Çû berleman, derbas bû Doktor Hejar û guhkê eba xwe xist û hinek fîşek xistnê, got min karîbû vî sîlahê ji ter bidim hev. Û ew ha ew dan Yûsif el Ezma û Yûsif el Ezma çû Meyselûnê bi 3000 eskerê xwe û di wechê Fransiya disekinî û hûn giş zanin şehîd ket a ew derman kir derman jî kir yekî kurd bû jê digotin Nazik el Abid ew jî neqîb û cîşa Sûrî di wek yanî namak ji Kurda rê ji cîhanê rê ji miletê Sûrî Şam Goro berê xwe da ser gora Selahedîn Eyûbî hinek dibêjin nikê xwe li gorê xistî hinek dibê nigê xwe li nixistî gora va carik de em li vê derê Selahedîn. Wexta Selahedîn berdabû cêşê Selîbiya ya Fêreca ji wan gotibû hûn carik de venagerin ew gotin nehatibû ji bîr kirin berê xwe da ser gorik Yek ji lehengê Kurd e û got va carik de em birin Selaheddîn. Selaheddîn Yusuf li Ezma çû pêşiya wan ew şehîd kir. Yek ji mezinê Şamê, yek ji mezinê Şamê hinek dibêjin hespê Goro ji ber erebê vekirine û ew ketî ber ereba wî kişandî wî û zarokê xwe giyandî Şamê. Hinek din jî hinek dîrokê dîroknas dibêjin na di hespê kihêl dan Ghoro û di şûr diyarî wî kirin û pê re hat Şamê ew jî niha kat navê wî Şalan e, Hara ket Şamê heye Haret Şalan ne wilo ew jî awan e. Wexta Melek Fêsal tê Şamê ê pêre yekî Îngilîzî navê wî Lorans Jelbêr Lorans El Arab wê çaxê di rê civatê vînê şiklî Başer Eyûbî li wê deyî hinek ev xelkê Cezair ê ê bi Ebdulqadir Cezairî re hatibûn hevalê Tirka û xwestin hikûmetê çêke berdin wan û şiklî Başer Eyûbî di 27 Eylûlê sala 1920 sala 1918 wîna ala yekemîn a Sûrî wîna hilda li ser berlemanê Sûrî li Merc. Wilo Sûrî hêdî hêdî Kurda cê xwe di vî welatê nêhdê dît. Lê mixabin di wê çaxê de ew sîraa di neqeba Frensiya û hikûmeta Erebî de sîraa di neqeba Frensiya û Îngilîziya de nehiştin ku ew dema Kurd tê de yanî xwedî desthilatek bin ya rolek bin ya bandora wana hebe dirêj bikin. Carek di navbera Kurda û Frensiya nexweş bû. Fransî jê Ladiqiyê xwexta xwestin têkevin Sûrî di ê wecê wan sekinî, ew jî yekî Kurd bû, jêr dibû Miho Îbo, Çeço ya Şaşo, ew jî ji xelkê Efrînê, yekemîn kes kesayet bi fîşekeke berda cêşa Fransî yekî Kurd bû. Yekemîn kes ê berevanî di ber Sûriya kir yekî Kurd bû. Lê mixabin yanî ev desthilatê hatin ser hukmê Sûrî ji wê çaxê di heya niha ka ew tiştê hanê di ber xwe derbas nekirin û bin çavê xwe derbas nekirin, nexistin pirtûkê dîrokê de û heya niha ka kes nizane ku Miho yê bo Şaşo wî yekemîn kes bû berevanî di ber Sûrî jî dike. Tenişta wî na di ê di şexsê diwemîn ew jî Brahîm Henano bû. Brahîm Henano kurdê Idlibê yê ji mentiqa Cisr Şixûr e ji gundkî jê re dibêjin Kefertexarî. Ew ji Kefertexarî bû. Ew jî dijî Frensiya re bû hikûmetek çêkir. Ew yekî kurdê di hevalê wî jî kurd bû. Hikûmetek lê Kefir Texarîm ava kirin, Frensiya şand û Goro şand û got em dixwazin, yanî tu çi bixwazî em bidin te. Tu ne ku tu ne ereb î, çima tu eyn tu ne ereb î bi vê gotinê jê re gotin, tu kesekî biyanî yî, çima tu şerê me dikî? Tu çi malê dinyayê dixwazî mê bidin te, mê te bikin reîsê hikûmetê. Lê wî na ev tiştê hanê qebûl nekir û şerê wî na berdewam kir heya. Sê gundê wî hebûn, hersê gundê xwe firotin, hersê gundê xwe firotin, piştî malê wî nenima, ve çû, çû reviya giya vê badiya Sûrî, li badiya Sûrî ketin pêşiya wî nadê, hesp, hespek wî nêkî hêl hebû, wexta hespa wî nadîtin, xwestin wî na bikujin. Xwestin wî na bikujin, wî na bihî yanî fêm kir ku wî na bikujin, bi şev bi tenê reviya û. Şoreşa wî na bi dawî hat. Gelek şoreş li Sûriya çêbûn, yanî wexta Fransî cara yekemîn hatin Cezîrê sala 1921 hatin li vê Beyandûrê eva nêzîkî Qamişlo danîn wê çaxê wek serhildankê neqeba wa û Fransiya çêbû li Beyandûrê sala 1923 û Fransî tê şikestin, piştî şikestin hatin vê Qamişlo rûniştin û bajarê Qamişlo ava kirin. Wilo jî wexta îca Sûrî wek. Xwestin dewleta xwe ava bike di wextê Sûriya de ji xwe pêşî Sûriya parçe kirin kirin pênc dewlet. Dewleta Şamê, dewleta Helebê, dewleta ava niha ka te dît tê gotin dewleta Dûziya û dewleta Elewiya. Wê çaxê wek yekitî îtîhad konferalê di nav wan de bû. Cezîrê jî herêma Cezîrê jî di tarîxê Sûriya de qal nakin bes di tarîxê Fransîya dixwîn ya tarîxê Ewropiya dixwîne. Sûriya Cezîrê jî wek mentiqak xas bû. Wek mentiqak xas bû. Ket bin destê Fransiya de sala 1932 dua de Kurda Kurda û Mesîhî Siryan û Ermen û hinek ji Ereba xwestin wek desthilatdarîkê li vê herêma me çêbikin. Dor nêzîkî sed kesî ser eridakê emze kirin û Kamêran Haco û Haco Axa ew ew erida hanê bi destê xwe birin Beyrûtê dan serdarê Frensî got, Têkeve Usbetul Umem di lê mixabin wê çaxê Frensî ji Frensê ji Sûriyê dikişand piştî herba Elemiya di dua û ew daxwaza wana bi cî nehat. Wexta em li aliyê siyasî binerin yanî carek li cî wexta Sûriya xwestin destûrê xwe deynin, yekemîn destûr serokê ew lijna wexta destûr datînin wek komîtkê çêdikin jê dibêjin el lijne tesîsî ye. Lijnakê çêdikin ew a destûr datînin ew jî bi seroktiya Brahîm Henano. Brahîm Henano jî di wê çaxê de hiqûq li Stenbolê xelas kiribû û hatibû Sûriya yekemîn destûr jî qehra Kurda tê de heye û Kurda yanî Brahîm Henano bi destê xwe û bi alîkariya xil hinek dijî ew destûra hanê danî. Di demê Fransiya de carek dijî. Sûriya xwestin hinek bi çaxê ehzab tune bûn hinek komele çêbikin. Gelek komele çêkirin, cemiyat çêkirin yek ji wan a Amûdê 1938 a Cegerxwîn Nadiya Ciwanê Kurd. Nadiya Ciwanê Kurd nadîk bi zimanê kurdî bû. Pirtûkê wê na bi çaxê pirtûk tune bûn bes yanî tiştê wê Nadiya Hanê dihat xwendin tiştê kurdî bû. Nêzîkî salkê ma mixabin wê çaxê Fransiya neştin ew komele bi yanî bi serbestî di vî welatê Hanê dibijîn. Piştî li Şamê gelek komele çêbûn û bi taybet ew komeleyê ku Apê Osman Sebrî û Doktor Nuredîn Zaza rolek mezin di wan lîstin wek Nadî Kurdistan çêkirin. Ew Nadiya Kurdistan Nadîk Nadîk Henano hebû li Şamê. Hinek nadiyê dijî hatine avakirin ew jî xwestin bi zimanê kurdî xelkê Şamê bixwînin û binivîsînin. Heya sala 1946 e. Wê çaxê yanî naka hinkî meselen navê çî Şêxi Şebab hê ser zivan. Ê Şêxi Şebab, kunya wî Şêxi Şebab e, ew jî pirtûkek pirtûkek wî di do hene. Wê çaxê digo wexta hikûmetê li Şamê çêdibûn, hikûmetê li Şamê çêdibûn, li mala Elî Axa Zilfo çêdibûn. Elî mala Elî Axa Zilfo bû, ew jî yek ji Mezinê Şamê bû, yanî Ricala Dîmeşq ji mezinê Şamê bû. Yek maldarê Şamê ê gilkî navdar û mezin wê çaxê febrîkak wî hebû, me'melek wî na hebû, navê wê niha El Xumasiyê hîna kinê ê bi emir pişkî nas dikin, mamoste Ebdilbarî ev çekê daxilî çêdikin. Wê nihaka li nihaka li Hong Kongê zarokê wî na li Hong Kongê û şirketa wî na dimîne. Me li mala Elî Axa Zilfo hikûmet çêdibû. Heçê ji piştî şoreşa Şêx Seîd ji. Tirkî ya ji Kurdistanê dihatin xwe li wan mala digirt mala mala Elî Axa Zilfo bû, mala Ebdirehman Yûsif el Başa bû, mala Hisên Îbiş bûn. Ew girgirê rasmalê Şamê, kesayetê Şamê piraniyê wana Kurd bûn. Lê mixabin yanî hêdî hêdî bûye gelek ji wana bûn serokê Sûriya meselen ê yekemîn serokê Sûriya hat bijartin yekemîn Hemed Elî El Abid bû sala 1932 û ji 1004 sala hukum kir û piştî wêna dev jê berda wexta dev jê jî berda ev Qesr El Muhacirîn ne her ro ev Qesr El Cemhûrî dibê a Muhacirîn. Qesra wî bû, seraya wî nabû. Wexta dev jê berda, ew jî diyarî kir ji bo hikûmeta Sûriyê got, ji ber ku qesra cumhûrî tune bû ku bi dawana ku ev bera bibe qesra cumhûrî. Ji xeynî vana ku dibê yanî tiştê Kurda li Şamê kirin gelek in merov kare bi ixtîsar bêje, meselen di aliyê ragihandinê de. Di aliyê ragihandinê de yanî yekemîn kovar di Şamê de hatiye belakirin ew jî Ehmed Izzet Baş El Abid, Ehmed Izzet Baş El Abid, bavê vî Mihemed Elî El Abid bû yekî ji Sermiyanê dewleta Osmanî bû, sermîndarê dewleta Osmanî bû, yanî recel e'mal bû. Ê wî nav ev ê cara yekemîn tirên anî Sûrî. Ev xeta ku ji navbera Şamê Hicazê bû navê wî na xet Hecîcel Hicaz bû. Wê çaxê a wî bû yanî ne a şirka wî na bû. Wî na cara yekemîn tram eva em jê tomitrîs a di hundirê Şamê de ji dêvla neqil daxilî dikin niha hûn binerin wîna anî Şamê. Wîna yekemîn rojname di Şamê derxist bi navê wêna Dîmeşq bû. Navê wêna Dîmeşq bû ew yekemîn cerîde Kurda derxist yekemîn rojname Kurda derxist ew jî Mihemed Elî El Abid bû. Rojnama kir rojane. Mihemed Elî El Abid bû, ew jî navê na El Muqtebes bû, ew li Şamê derket. Wî ca piştî wê na hêdî hêdî yekemîn kovara jinê yekî kurd derxist, ew jî Nûr Nûr El Feyha bû, ew Nazik El Abid a min got Yûsif El Ezma di nav destê wê na dihat kuştin. Wexta dibe kurd, belkî hinek ji wana niha wê çaxê bi kurdî nizanîbûn, bes gelek ji wana navdar in. Meselen di aliyê şaristaniyê de, di aliyê hedarat. Yekemîn şano go li Şamê çêbû, wê çaxê ew Ebû Xelîl el Qebbanî bû. Ê mumesil. Evê me digot Husnê Borazan. Na Husnê Borazan ew ê ji mala Xerbotê bû. Navê çi bû? Husnê Borazan. Nihat Qel'î. Nihat Qel'î. Ew wîna ji xwe hişt got em dibêjin huner, fen bê Şamê. Û bela kir, mixabin hat kuştin, yanî piştî lê xistin hat kuştin û ca li tenişta wî na bi deha nav hene û ji min bêtir zanin mala Ala Reşîd û Telhet Hemdî û êdî heya nihaka dimînin. Di aliyê. Di aliyê avakirina Şamê, di aliyê avakirina Şamê di warê siyasî de, yanî me wek min got Mihemed Elî El Abid bû, piştî Mihemed Elî El Abid yanî yek heye gelkî navdarên dîrokê di mixabin yanî tiştek ser dîroka wî nayê nivîsandin, Eta El Eyûbî bû. Ata Başer Eyûbî serok wezîrê gelek hikûmeta bû, wexta wê çaxê yanî baş demokratî hebû di hundirê Sûriya de gelek kutlê întîxabî hebû, wexta munafese navbera çêbû ji bo yekî yekî. Ne malda, ne mêrdarê vê alî ya vê alî bû, wê çaxê diçûn gişa govera ev fetra hanê întîxab di binsiya Eta Başel Eyûbî de çê bibin. Heger em bên aliyê cêşê, cêşa Sûrî ê ava kir wek cêş di hundirê Sûriya de ji bin bandora Frensiya derxist ew jî Hisnî El Zeîm bû û tenişta wî na Tewfîq Nîzameddîn. Hisnî Zeîm û Tewfîq Nîzameddîn, Tewfîq Nîzameddîn ji Qamişloyê û Hisnî Zeîm ji Şamê. Yanî belkî ev raya min e belkî nizanim ez tê şaş bim ne şaş bim wek hereka kurdî sala 1957 14 hezeranê çêbû ew Şaredarê Şamê, ew şaristaniya Şamê, ew rasmalê Şamê me dûr em me xwe dûrî wan xist. Yanî ev ê Sûriye ava kirin di Şamê de, di Helebê de bi deha navê mezin hene. Wek mala Îbiş, wek mala Bozo, wek mala wek min got mala Abid ev kiştik yanî xelkê ew nas dikirin. Bandora wan a li xelkê hebû. Ê me, me şaristaniya xwe, me wet me tevgera siyasî ji destê wan a derxist, em hatin me xist destê gundiyan de, me hereka siyasî kurdî çêkir li vê de. Em ji Şamê hatin Qamişlo, Dirbêsiyê û Amûdê li vê de bû. Heger em Şamê bana em belkî şaş bim ez vê nadim, heger tu Şamê bû yanî herekatê siyasî wê çaxê li Şamê baya belkî tu nêzîkî xwediyê qeranê ba te karîbû bandorek mezin li wê nadê bidî. Îro piştî salî ji ev 125 sal piştî qirn wela 100 sal çêdibe ji bîsta di heyanaka 2025 nêzîkî 100 sal ya Sûriya dibe dewlet em Kurd xwediyê wê nabûn. Nihaka carek de Kurd vê fetra dawî em vedigerin wê dora me berî 100 salî dîst ez bi hêvî me wê çaxê me nikarîbû tiştek pêk baniya îro hûn bala xwe dinêrî tevgera siyasî baş nêzîkî hevdû bûyî me nihaka kî ji me re dibêje hûn Kurd Sûriya çi dixwazin berê herekî ji me tiştek got nihaka wesîqa ki nav destê me de heye ew wesîqa wesîqa tevgera siyasî kurdî wê çaxê carek de em bihêz bûn yani ez çêrokek gelek çêrokê vana hene wexta Samî Hennawî şerê Hisnî Zeîm dikir wê çaxê cêş giş bi Hisnî Zeîm re bû. Yani wexta berê wî na îdam bikin çîrokek pêr çêbû yani wexta hatin wî na îdam bikin dengê xwe bi ser wan dihilda wek dengê yani çi qasî dîrok carna xwe vedigerîne bi şiklekî me'sawî wek dengê Ebu Muslim el-Xurasanî. Wexta Ebu Muslim el-Xurasanî wexta ew Cafer Mansur xwest wî na bikuje xwest wî na bikuje hingî bi hêbet bû ji newêrî bû û lo perde oda wî hebû eskerê xwe xistin wa piş wa perdane. Berê te dît erebî jî me xwendiye û em giş jî dizanin her xelîfak yek hebû civata wî na de ya di seraya wî na de ya di oda wî na de serê dijminê xwe jê dikir. Wexta Ebu Muslim el-Xurasanî tîne got serê wî na jê ki Ebu Muslim Xurasanî çîrokek pêr dirêj kirî gotinek dawî jê gotî min bihêl ji dijminê xwe re. Min bihêl ji dijminê xwe re. Gotî ma te dijmin hiştin ji xeynî te. Wê çaxê ew xwe yanî hecê di wecihê dewleta Ebbasî de radibû Ebu Muslim Xurasanî ya ew dikuştin ya ew qels dikirin ya ew tune dikirin. Got hel terekte lî eduwen xeyrek? Îca ji ê ya ji ê şû ev ê şûrez jêr got jêr got serê wî najêk. Got wexta Ebu Muslim. Lê nerî ji destanî ket şûrê wî ne ji destê wî neket, ji tirsa re lepikî xelîfe wexta rabe bireve hema li çepka xist. Wexta li çepka xist îca ew esk ew leşkerê wî na ji pişberdê de hatin ew kuştin. Samî Hennawî jî wî jî Husnî Zeîm û Muhsin li Berazî kuştin. Te ew ew nasnama Kurdê Sûrî te giş şûro di Şamê de şûrove kir yani. Tu nehat balî Rojava de, tu nehat balî wîna de kevbûna va Kurda, alîkariya wan a bi yêkirinê yani beşê civatî, beşê siyasî, beşê fikrî yani hin ew Zan te giş xist Şamê do Şam ez bê qeyn wê hewiyê na di Kurda ez dibêjim hewiya go bi di Kurda ew nasnama Kurda we di vir de yanî kembûna wa alîkariya wa berî sedsalî ev ev bajarê hanê hatî avakirin em berî wan in piştî wan in bi çend sala me em bi hev re hatin yanî ev giştî grûbê naskirin zan li Şam Yanî dîroka wê na û nasnama Kurdê Şamê nabe wilo ez dê qey nabe halak menewî dîrokî ji xelkê re ku em hene. Bi îtîbar ê wexte dîrokê dinivîsînin. Meselen te behsa Mu'temerê Topiz nekir. Tev ku kizê hazir bibûn giş jî zanebûn yek jê. Mela Eliyê Topiz merûf e bi wetaniyeta xwe û yek jê bi belkî kalkê vî camêrî bû û gelek nav hebûn. Mela Şehmo. Mela Şehmo. Gelek nav jî hebûn em ana ne. Yanî dûrê a di dua te behsa mesela Kurdê Şamê. Yeqîn bi Kurdê Şamê ne bi nahiya Kurditiyê li xwe dinerîn. Heta tesîra wan li vir hebû. Em bêjin em nebêjin. Ma ne ji Kutle Wetaniyê bûn. Gerek em dewra Kutle Wetaniye û ew kesê bang kirin bi Kurdiyetê. Gerek em wêna ji hev bidin alî. Mu'temerê Topis mesela ana çima ez nizanim, tu nizanî, ê din nizanî ka çi çêbû. Bawer bik berî fetrakê çend roja, belkî mehek tune em çûn kesî nizanîbû Mu'temerê Topis Bi debt kîjan salê çêbû? Yanî 37 ya 36? 37 yekê. Yanî ka çima feşilî, kê feşilan? Bes mulehezak dijî ser mesela Qamişlê, ez dibêjim belkî navê wê berî ê Frensî hebû. Yanî nav bi xwe tirkî ye ez dibêjim belkî. Dûrê Te el pê vekir, ez dibêjim belkî el pê fitine bû. El li tarîf piştî ereba çêbûye. Çêka Masiya. Navê wê kirin Şanlıurfa, Eyntab, Gazî Eyntab, Mer'eş kirin. Yanî dîsa Kurda li dijî yanî yanî heq gazin ji Fransa nav gazin ji me dibe em hatin xapandin tim bidîn. Yanî حكاية نصر القومية الكردية في سوريا أو الوجود الكردي في سوريا. مستمرية در أكيد تحقق وداي بس برسة كله بسيط هي. أو جيت طبعا سر شاشتيا ما كرداية رغم أنه أفقى فرتبونها وأفقى آبا كرناوي للأسف الشديد حتى الدستوري دشي دورك أخو نخسنا ولا بس قريك أخو. Îro yanî semînara me ser nasnama netewî di Ji Kurdê Sûrî re di hundirê Sûriya de. Bi xwest di vê na de em rol û bandora Kurda di hundirê Sûriya de. Yanî çi çi rola wa bû di avakirina Sûriya de, çi rola wa bû di şaristaniya Sûriya de, ew kesê navdar di wana de ê go bandor li miletê Sûrî kirine heger tu ji Mihemed Elî El Abid dest pê bike wek yekemîn Serok heger tê ji şaristaniya wana dest pê bike çilo guhdan bê şaristaniyê dikirin, çilo guhdan bê avakirinê dikirin. Tu li ku binere tu here Şamê tê cihê Kurda bibînî, tu here Helebê tê cihê Kurda bibînî, tu here Hema yanî Hema jê dibêjin Hema Kurda, Hema Ebûlfîda. Xwest vê nade ez hinek Ez û ê hazir em hevdûr şirove bikin û ez bêjim ew name giya.